Li Hesekê şerê kolanan di navbera hêzên rejîmê û çeteyên rêxistina Daişê de berdewam e û ji aliyê xwe ve YPG jî taxa eskerî ya Rojhilatê Bajêr kontrol kir. Hîn jê deran ragîhandin ku li taxa Neşwê ya Rojava pevçûnên dijwar di navbera hêzên rejîmê bi piştgiriya milîşeyên mexawîran re li aliyekî û çeteyên rêxistina Daişê li aliyekî din qewimîn û li gorî hîn çavkaniyan ku şer ji navendên panorama kehreba û velatan dest pê kir. Di heman demê de firokeyên rejîmê jî li asîmanê bajêr digeriyan û cih û navendên Daişê li derdora zîndana Ehdasan avahiya elektrîkê û saziya Resafê bordoman kirin. Her wisa topxaneya rejîmê jî taxa Neşwa ya Rojava û Lêlîkê bi mûşekan armanc kirin. Lê li gorî ku hata ragîhandin ku ti pêşveçûn li serzemînê ji aliyê artêşa rejîmê û milîşeyên wê ve çênebûne. Ji aliyê xwe ve çeteyên Daişê û ji bo ku dorpêçkirinê li ser xwe vekin, otomobîlek bombekirî bi Sadkobê ve teqandin û di encamê de embarên mazotê hatin şewitandin. Şerê kolanan ji doh ve di navbera leşkerên rejîmê û çeteyên Daişê de gûr bûye û di encama wan pevçûnan de gelek hêzên rejîmê û çekdarên Daişê hatin kuştin. Ji aliyekî din ve şervanên yekîniyên parastina gel û piştî ku hişyarî dabû milîşeyên bi ser rejîmê ve ku bêîşer ji taxa eskerî derkevin, wan dest danîn ser taxê û hemî navendên Rojhilatê Bajêr kontrol kirin.